IMF rêjeya enflasyona Îranê dê bigêje sedîda pênceh. Sindoqa Dirava Navdewletî (IMF) li ser dorpêçên Amerîkayê li ser Îranê hişyariyê dide û dibêje ku dê bibe sedema neseqameriya herêm û alozbûna bazara petrolê. Berpirsê liqa Rojhilata Navîn û Bakurê Efrîqayê ya Sindoqa Dirava Navdewletî Cihad Azûr diyar kir ku dorpêçên Amerîkayê li ser Îranê geşeya aboriya welatên herêmê hêdî dike. Cihad Azûr dibêje aboriya Îranê ber bi sistiyê vediçe û em pêşbînî dikin ku geşaya aborî ya wî welatî dê bi rêjeya sedîda şeş paş bikeve. Roja duşema derbas bûyî, Amerîkayê biryar da ku destûra kirîna petrolê ji Îranê ya ku dabû welatan bi dawî bibe, biryar jî di dudiyê Golanê were cîbicîkirin. Pêngava îdareya Trump bazara petrolê necîgir kiriye û nirxê petrolê jî di navbera $7.1 û $7.5 de diguhere. Herçiqas Erebîstana Siûdî û Îmarat ragihandine ku ew dê valahiya Îranê ya di bazarê de tu jî bikin, jî bazirganên petrolê ji nemana petrola Îranê û kiryarên petrola Îranê ji bo tijekirina cihê petrolê Tehranê digerin. Dorpêçên nû yên Amerîkayê li ser Îranê dihata petrolê ya wî welatî jî kêm dike. Berpirsê liqa Rojhilata Navîn û Bakurê Efrîqayê, Sindoqa Dirava Navdewletî Cihad Azûr pêşbînî dike ku ji ber nemana dahatên petrolê rêjeya enflasyonê li Îranê de dê bilind bibe. Cihad Azûr dibêje dorpêçên Amerîkayê de bandora civakî jî li ser Îranê bike bi taybetî ji ber ku dê bibe sedema bilindbûna rêjeya enflasyonê. Wisa tê çaverêkirin ku rêjeya enflasyonê heta sedîda pêncê bilind bibe. Lema bêguman aboriya Îranê dê ser bi sistiyê ve biçe. Sindoqa Dirava Navdewletî ji welatên berhemhênerên petrolê yên li Rojhilata Navîn de xwaz kiriye ku berê xwe bidin çeksaziya aborî da ku xwe ji şokên bazara petrolê biparêzin. Herwiha diyar dike ku divê geşeya aboriyê li Rojhilata Navîn bi dihata petrolê girêdayî nebe da ku aboriya wan welatan li ser rêyekê rast geş bibe.